Kara parêzeriyê divê tevahî movikê cîhanê de hebin. Tevahî qadê cîhanê de hebin. Yanî parêzerî gelekî tişkî gelekî giran e. Yanî her kes yanî yek yekî ku ne karê wî parêzer jî bê ber li gor xwezaya wî na, li gor çanda wî na, li gor tiştê ku jiyan kirî tu dibînê nerxê mirova diparêzin. Yanî em ê bibînê kesekî serbixwe yekî Weke dibêje yekî ne girêdayî bi tiştkî ve dema çavsorîkî dibînê wî kesê çavsorî di barayî de dibê diparêzê. Yanî parêzerî nerxê parêzeriyê taybet nerxin xwezayî ne. Belê. Mamoste mamoste gelek cara te te jî te ji bara digota di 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 hola dadgehê de parêzerî parêzer gelo pîşke wek kar yan name ye? Di baweriya te de gereke kî ji wan giraniyayê neke li ba mirovê parêzer hebe? Na, name ye û ez ji wa kesê ku tivlî dibistana ku wê dibînê parêzeriyê dibînê parêzerî name. Yanî payam yanî parêzer dibê payambar. Yanî yê bi erebî ku em bêjin dibê hamil rîsale. Hamil Hilgirê nameyê bê. Hilgirê namê. Belê. Yanî carê me zarokî digot navê pêxember çi hatiye û me kola û me kola ez ser asta min me kola me kola derket min re got ino pêxemberî çi ye pêxember kurdî yanî hamil rîsale. Ev jî yanî yê ku rahiştî namê yanî rahiştî rahiştî nirxê giran barê nirxê giran yanî parêzer barî wî na ku xwezayî parêzer bê erê barî giran e bes cihê xweşiya wî ye. Yanî na rawestandina wî tu cara tune dibara ku çi qezence bike ji aliyê sermahiyê ve erê tişkî qezence bike kelûpela yanî weke kelûpela ne hişmendiya yê ne ya ne hişmendîkî aborî ye ne hişmendîkî bazirganî ye.